برێبینەرانی هێژە bi destpêka sala 2021 re jî carekedin alûziya di navbera dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de derketê her ku diçe hîna kurtir bibe, mijara vê alûziya herê sereke jî kuştina fermandarê Feyleqa Qudusê Qasım Süleymanî û her wiha fermandarê Hejda Şeabî El Mühendisî bûn ku di 3 Çileya 2020 de di encama êrişeke balefirên Devletên Yekbûyên Amerîkayê de hatibû kuştin û ji vê rojê heta roja îro li hemberî aliyan jî gevxwaranan dest pê kiriye. Di vê çarçovê de di nava rojên dawiyê de ango bi hatina sala 2021 re carekê din daxuyaniyên tawanbarî û gevxwarinê ji her du aliyan derdikevin li hemberî vê yekê bi sernavê tola Qasım Süleymanî ku me jî xwest di rewşa heyî de metirsiyên heyîn û alûzî di navbera aliyan de bu binarên hêjara parve bikin ji ber ku di navbera İran û Devletên Yekbûyên Amerîka di nava van rojên dawiyê de daxuyanî li ser daxuyanên têne dayîn û di van daxuyaniyan de jî careke din tawanbariyên li dijî hevdû û daxwaza cezakirinan li aliyan têne kirin. Di nava salekê de rojeva kuştina Qasım Süleymanî bi ti awayê ji rojeva çapemeniya cihanê jê derneket û di her kêliyê ku derdiket pêş de jî careke din gelo fikara ku wê şerek di navbera Devletên Yekbûyên Amerîka û yên Îranê de derbikeve li navbera sê derdikete holê. Li aliyekê din li hemberî vê yekê herî dawê fermandarê Feyleqa Qudusê ku cihê Qasım Süleymanî girtî derket pêşa çapemenî û bi awayeke eşkere gef li Devletên Yekbûyên Amerîkaya xwar û got em ê tola Qasım Süleymanî û El Mühendisî rakin û bi vê yekê jî heta bi awayeke eşkere ji vê yekê re jî anî ziman ku di demên pêş de ango di nava avahiyên Devletên Yekbûyên Amerîka û rêveberiyê wan de jî dibe ku kesên li dijî êrişên li hemberî Qasım Süleymanî û El Mühendisî pêk anîne bixwazibin tolekê ji Devletên Yekbûyên Amerîkayê rakin li ser vê yekê ne tenê fermandarê Feyleqa Qudusan li aliyekê din ji nava Îranê ji rêveberiya asta herî jor ya Îranê jî daxuyanî li pey daxuyanî hatin û dibêjin ew bibiryarin ku tola Qasım Süleymanî rakin ji ber vê yekê ev hefteya li pêşiya me de diyar ku wê alûziyên di navbera aliyan de her ku biçe hîn kurtir bibe. Li hemberî vê yekê Amerîka jî daxuyaniyan dide lê daxuyaniyên ku ji Devletên Yekbûyên Amerîkayê ve tên hem hişyarî û di bin hişyariyan de jî gevxwarineke pir zêde li hemberî Îranê tê kirin. Herî dawiyê Devletên Yekbûyên Amerîkayê piştî gefên ku Îranê li dijî rêveberiya Amerîka û her wiha leşkerên Devletên Yekbûyên Amerîkayên li rojhilata navîn û bi taybet jî li Iraqê daxuyanî dan û tevî vê yekê jî CENTCOMê ragihand ku wan du keştiyên ku dikarin barhilgiriya çekên nükleerî jî bikin ber bi rojhilata navîn veşandine. Ji bo vê yekê Wezîrê Karê Derveyê Îranê heta daxuyaniyek de û got Amerîka dixwaze bi vê yekê carekê din armancên ango alîgir û hevalbendên Îranê yên li rojhilata navîn bike hedef û ji bo pêkanîna şerekê jî dixwaze şerekê li herîmê bide pêkanîn heta ku Muhammed Cawad Zarîf bi vê yekê ji bo anîbû ziman tiran beriya ku biçe dixwaze şerekê bi Îranê bide destpêkirin bi şerekê bi Îranê re bide destpêkirin û bi vê rewşa heyî re jî bikaribe alûziya li heyî hem li pêşiya Joe Bidenê hatî hilbijartin û hem jî li hemberî Îranê hîn kurtir bike. Li aliyekê din Qasım Süleymanî bi taybetî me got êrişên li ser wî û kuştina Qasım Süleymanî wekî yek ji rojevên herî sereke bûn û di vê çarçoveyê de li Iraqê tevgereke pir zêde ya alîgirên Hejda Şeabî heye ji ber ku daxuyaniyên gevxwarinê yên ku ji aliyê alîgirên Hejda Şeabî ve li nava Iraqê têne kirin wisa de diyarkirin ku di salvegera yekemîn ya kuştina Qasım Süleymanî fermandarê Feyleqa Qudusê û her wiha kuştina fermandarê Hejda Şeabî yê li Iraqê de wê tolhildanekê bikin ji ber vê yekê tevgereke pir zêde li Bexdayê li Iraqê heye û dixwazin herîkêm di salvegera yekemîn de rewşa aram ya li Iraqê bi vê awayî bidin dewam kirin lê tişta ku li berçavan ew e Iraq ji rewşa heyî qet ne raziye û dixwaze ev metirsî û gefên ku di navbera Amerîka û Îranê de ne li ser xaka Iraqê pêk were der bi awayeke giştî were gotin niha ji ber nakokên di navbera Îran û Devletên Yekbûyên Amerîkayê de rewşa li Iraqê her ku diçe alûstir û kembaxtir dibe.